Piştî demeke dûr û dirêj Komîta Destûrî ya Sûriyê hate damezrandin û piraniya aliyên peywendîdar di krîza Sûriyê de welatên cîhanî pêşwazî li damezrandina Komîta Destûrî kir. Ji 105 nûnerî bi tenê nûnerê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û nûnerê Enekesê di Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê de beşdarin. Di hebûna nûnerê PYD û civaka sivîl wekû Kurd tê de tunene. Piştî ku ew komîte hate damezrandin PYD ew yek rat kir û got ku ew danpêdanê bi derencamên wê nake. Ji aliyê xwe ve Welîd el Muallim wezîrê derveyê rejîma Sûriyê di bersivdana pirsa rojnamavanan derbarê ratkirina PYD ji Komîta Destûrî re got ma kê gotiye ew beşdarin. Ji bilêwiyekê Muallim pêşwazî li wê gavê kir û serbar kir ku Sûriyê li ser vegerandina her postekê ji xaka Sûriyê ya dagirkirî bi destpêkirina karê komîteyê ji bo serweriya Sûriyê rijde. Li aliyekê din malpera Brokar Pirs lîsteyeke belavkir tê de 5 navên ku ji aliyê netewên yekgirtî ve wekû nûnerên civaka sivîl hatine destnîşankirin eşkere kir. Wekû diyar e ku navên Kurdan tê de tunene. Ji ber ku 4 navên Kurdan biyên Ereban hatin guhartin. Lêya balkêş ew e ku navê Himêdî Dihamil Hadî serokê êla Cerba ku serkirdeyekî berz ê rêveberiya PYD de bû û wekû serokê kantona Cizîrê cihê xwe digert di nav wan navan de ye. Lê ne ji ber PYD ve hatiye destnîşankirin lê belê ji ber rejîmê û wekû nûnerê civaka sivîl hatiye hilbijartin.